Vê dayikê di yek rojê de sê kurên xwe ji dest dan. Nazim Azad Barzan. Di êrişeke çekdarên DAIŞ'ê li ser gundê Xidirçîce li binarey Çiyayê Qereçox ser bi nahiyeyê Dîbege ve sê welatiyên sivîl ku her sê birane şehîd bûn. Bi serbilindî û li pênaw Kurdistan û li pênaw wekî dayikekî şehîd, sê kurim şehîd bû. Dawa li kak Mesûdî dekem, dawa lê dekem, zor zorê dawa lê dekem, bi hana man we bê û. Nazim mezinê malê bû, bi çûna wî kaniya ku temenê wê nebûye salek bê bav bi cih hişt. Bes derim of of la min roy la min roy Bes ondey derim la min roy Agir bû agir li marê me ber bû. Qet na qisey naxweşî ba min negotiye. Her xweşî bû, her li xweşî da bûy mam. Nîwranê hato la gorînê gotî tixwa tixwa eger mirdim mêrdîne kêwe bes ondey got. Li vî cihî yekem teqe û yekem bergirî li DAIŞ'ê hate kirin. Elêre ew şehîd Barzan elêre pêket. Ew elêre ewan şehîd kiran ew lo min ew hîna fîşeçî hîna bes bedaxewe negehîşte min. ئەوە شەیدەکان برایەکانم هینا ئێرە ئەوە خینی هەردووکیانە ئێرە بە تەنێ بووم ڕام کێشان بە تاقی تەنیا لێرە ڕام کێشان هینامە ئێرە بە ڕاکێشان هیناکەم ئەمە ئەلێرە شەڕمان دەکرد ئەوە جێش ئەوەی منە ئەوە جێ ئەوەی منە ئەوەش جێ شەهید ئازاد یەکەم شەهید داعش ئەلێرە سەد مەترە دوور بووم کەس نەبوو هەر بە خۆم بە تەنێ ئەویش ئەلێرە ئەو شەهیدی دووەم شەهید نازم داخەوە ئەلێرە شەهید بوو.